چیرۆکە شێرکۆ ڕۆژێک ڕۆژان ڕەحمە لێ بابێ مە حازرە و گۆهداران. شێرکۆ خۆرتێکی 14 ساڵی ji gundekî Bakurê bajarê qedîm û çiyayî bû. Mirovên wan li bajarê qedîm hebûn. Ew li mala wan dima û diçû dibistanê. Hemsalê wî xelef kurê malê bi Şêrko re wek bira bû. Şêrko tevlî bavê xwe hefteyek bû ku hatibû bajêr. Şêrko tevlî hemsalê xwe ev çend roj bûn her tim diçûn ser banê xaniyekî ku nêzî meydana fireh bû. Li meydana sê daran her roj ev helbest dixwendin. Sê dar ev darên mirinê, bikindir, zirav û berz. Sê dar li erdê dagirkirî, bi destên bêbextan rastkirî. Sê dar mengeneyên mirina sar, mirina xof û dijwar. Sê dar kujerê azadiyê, sê dar sebebê rondkin zelal. Sê dar Azraîlê bi destê însanên çêkirî. Piştî vê helbestê hêstir çavê wan dihatin xwarê. Dinya germ bû, demsala havînê bû. Li meydana sê daran esker diçûn û dihatin. Li kêleka hev gelek sê dar hatibûn rêzkirin. Li jora her sê darekê kindirek hatibû girêdan. Xelekeyek li nava her sê daran ber bi jêr da ketibû. Neçar bû. Ev roja heftan bû ku her roj qefleyek çiyayî dihate xeniqandin. Gava Şêrko ew kesên ku cil û bergên wan yên wek gundiyên wî bûn didîtin. Dilê wî dişewitî, xem û kesera xwe li wî dipêça. Ew diêşand. Rondikên çavên Şêrko û xelef ziwav bûbûn. Dilê wan bi êş lê dida. Ji kerb û hêrsan bi mad û nexweşî ew rûyên bêgunehe pak hatibûn guhartin û ciyê xwe ji êş û derdan re hiştibû. Di wan çend rojan da zaroktiya xwe ji bîr kirin. Te digot qey nema zarokin. Awir, meş, xeberdan, rabûn û rûniştina wan her tiştê wan hatibû guhertin. Şêrko piştî çend rojan tevlî bavê xwe ji bajêr derket û berê xwe dan gundê xwe. Li hêla Bakurê bajarê qedîm ber bi çiyayên meşiyan. Çîroka me çû nav diyaran, rehmel dê bavê me hazir û guhdaran. Çîroka sêrdar roşan, bi dengkirin hêja giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin de ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.